Mêvanekî min heye rastewxo li stûdyoyê bi xweşhalî ve digel min da. Ew jî Gulistan Golo ye. Endama Rêvberiya Kongra Star ya Rojavayê Kurdistanê. Bi xêr bê Gulistan xan. Xweşhal im tu digel me de yî. Dem baş, dem baş bo we ji bo hemû guhdarên hêja. Spas. Îro dema ku ev kongre hate lidarxistin we rolê jinan û behs û babet û gotûbêj û minaqeşeyên îro di nava wî konferansî de hate kirin bi çi awa behsa rolê jinan hate kirin? Dubare spas ji bo te û ji bo hemû guhdarên hêja. Serî de ez pir kêfxweş im ku em îro mêvanê bajarê Silêmaniyê bûnin. Û taybet beşdarî bernamecekî we bûn yanî televîzyona we bûn. Yanî îro yekem roj bû ji bo komxebatê ku li ser asta cîhana erebî tê kirin ku hemû partiyên demokrat yê sosyalîzm ku her welatekî ji bo pirsgirêkê xwe û ji bo çareserkirina wêna em kar bêjin hevgirtinekî cîhana erebî li dar xistine. Em jî wek rêxistinê jin beşdar bûn, wek rêxistina Kongra Star ji Rojavayê Kurdistanê em jî beşdar bûn. Ji xwe em pir kêfxweş in jî ku em beşdarî. We çawa kongre dît? Ji bo wê ez bêjim îro li ser asta Rojhilata Navîn tevahî jinên ku ji bo mafê xwe, ji bo doza xwe, ji bo nasama jin taybet tekoşînê dikin. Yanî jinan Filistînî, jina Kurd, jina Mexribî, jina Lîbî, jina Misrî, jina li hemû welatên Ereba îro pirsgirêkê jin herî zêdetir danîn ser ziman. Eger ez pirsekê bikim Gulistan Xan, te behs kir li Mexrib, li Rojava, li Rojhilata Naverast, li vê alî bi giştî ku jinan kêşe hebûne yan jin tûşî gelek nexweşiyan dibin. Tu dikarî ji min re bêjî zêdetiriya ewên ku jinên îro ku beşdar bûne behsa çi astengî û nexweşiyên jinan kirine? Yanî ez bêjim pirsgirêka jin pirsgirêkekî yanî doza jin dozekî bingehîn ya civakê ye. Ne dozekî jinî Kurd e, ne dozekî jinî Ereb e, ne dozekî jinên cuda ye. Ji ber dozekî ji cîhanî ye ya jina. Ji bo wêna êşa êş û azara jinê Kurd Eynî êş û azara jinê ereb e, eynî êş û azara jinên tevahî cîhanê ne. Ji bo wêna hemû tekez dikin ku encama zihniyeteke bavisalarî ku bi hezarê sala ser jin da meşandin, ew dûrî hemî maf û nasnama wî xistin. Îro encama wêna pir xirab e ku carek din tekez dike ku gerek her hemû jin di nav hemû civakê de gerek rolekî xwe yê sereke bilîze. Ji bo wêna pir tekoşîn dike ku hemû jinên di nav welatên Ereba de û gelên ku di welatên Ereba de jî jiyan dike, taybet em wek gelê Kurd jî ku ji bo nasnama xwe tekoşînê bike. Yanî herî zêdetir pirsgirêkê wê ku Di destûrên ku hatinin danîn ku mafê jin tête tune ye. Ana îhtiyacekî pir mezin heye ku ev destûrana bên guhertin. Ji bo ku hîn zêdetir mafê jin tê hebe yanî nasnama wê bê parastin. Baş e. Hewe ev peyam, ev ev kêşe û giley û gazindên xwe hewe gihandine nava vê konferansê ji bo ku bibîte babetê herê serekî, minaqeşe û gotûbêjê li ser bikin. Eger bêjîn 100% kêşên jinan çareser neke, lê hinekî kêşên wan kêm bike, nexweşiyên wan kêm bike ku bi rastî heta niha jî gelek jin dibine qurbanî. Rast e. Ji ber wê pêwîstiyekî hebû ku êdî hevgirtinekî jin ser asta ewqas dewlet bê çêkirin ku rastî jin hîn zêdetir dengê xwe bikî yek, mebesta xwe hîn zêdetir xurt bike beramberî siyasetê û tecrîdên ku li ser tên kirin. Baş e, dibînî jin yek deng nînin? Ji bo na, jin hemû yek deng in. Ji ber ku êşa wê yek e. Tundiya li ser tê kirin, qirkirina li ser tê kirin, siyaseta tinekirinê ya ku li ser tê kirin ji ber ku li hemû welata eynî siyaset e. Yanî jina Filistînî jî êş û azarê dikişînî, jina Kurd jî êşa. Îro di nava evî konferansî de te ew yek dengî kum dengî dît nava konferansî ye jin. Tişta herî kêfxweş yanî ku ez îro kêfxweş im wek jinek Kurd ku ez vê êşê Êşa min êşa jina êşa hemû jina ye. Yani dema jina Kurd jî radibe, jina Kurdistanî jî dema radibe êşê xwe tîne ser ziman. Ew qas rol rîstiye. Ewqas rola wê di civakê de heye lê mixabin encamê siyasetên desthilatdar ku ew dûr xistiye ji bo wê na hê zêdetir dixwaze rola xwe vegerîne, dîroka xwe vegerîne, nasnama xwe vegerîne, çanda xwe vegerîne ya ku jê hatiye windakirin carek din bi rengekî hîn zêdetir xurtir ku mafê wê di destûra de hebe, ku mafê wê bingehîn di hemû qewanînên navnetewî de û di welatê wê de hebe. Ji bo wêna Yanî hemû jinên ku îro helwestê xwe dan diyar kirin, nerînê xwe anîn ser ziman di wê de ji bo ku hîn zêdetir em yek em yek deng ku em bikaribin li ser asta cîhanê giştî bibin hêzekî pir mezin û em ê incex jin karibe aşitiyê bike. Jin karibe pêşiya vê şerî bê girtin. Bi kurtî bersivan bide ji bo ku demê me kurt e û pirsên min gelek hene. Wekû wekû pêwîst girîngî bi jinan hatiye dan? Yanî heya asta yanî heya îro na. Jin di nav tekoşînê de nin ku êdî xwe bigihînin. Yanî mafê jina nayê dan. Jin mafê xwe distîne. Yanî jin tekoşînê dike ji bo ku mafê xwe bistîne. Kesekî sifrekî hazir nade jina. Ji bo wêna jin her tim di nav tekoşînekî pir mezin de ye. Mînaka me ya Şoreşa Rojava pir zindî ye ku em dikarin bêjin Jina êdî pir tekoşîn kir heya ku karîbû êdî di nav vê hê jî. Ya jina li Rojavayê Kurdistanê derket ji bo ku di nava cîhanê û her aliyekî bi rastî behsa jina Rojavayê Kurdistanê helbet jina Başûr jî mil bi milê pêşmergeyê xizmetek û xebatekî temam kiriye. Lê ya Rojava ew jî gelek tête behskirin. Ez bizanim peywendiya jinên Kurd bi taybet ya hewa Rojava digel jinên din yên parçeyên din yên Kurdistanê Peywendiya we çawa ye? Peywendiya we baş e? Yani hîn peywendî bi êk bi êk bi hevdû re dikin? Civînên we pêk ve hene? Munaqeşeyên we tiştên we hene? Yanî berî demekê ji xwe me hazirtî ji bo kongre konferansekî netewî Kurd kir. Yanî ji bo jin taybet jî me çêkir. Yanî gelek peywendiyên me hene ser asta Kurdistanê û dervî Kurdistanê jî. Yanî jina Kurd li kîja li Ewropa bi li kîja welatî bijî pêwendiyê me pê hene ji bo ku hîn zêdetir em rêxistin bikin, zêdetir em karibin hebûnekî nasnama jin biparêzin taybet wek jina Kurd li her çarparçeyê Kurdistanê pêwendiyê me henin û em di nav xebatê de nin û em hîn zêdetir karibin rêxistinê xwe jin xurt bikin, fireh bikin ku em bikaribin Em ê pêşengtiya aşitiyê û selametiyê û sîstemeke wekhev û ewle bikin di di Kurdistanê de û em bikaribin di Rojhilata Navîn giştî bikin. Kurtî eger ji min re bêjî Kongra Star ku xebat û karên wê tenê jinên Kurd li xwe de dibîne yan netewên din jî hene li Rojavayê Kurdistanê ji bo ku jinên Başûr jî bizanin. Rast e. Yanî jinên Kurd wek Kongra Star ji xwe di 2005 de hat avakirin. Ta destpêkê bi jinê Kurd tekoşîna xwe dest pê kir. Lê di şoreşa Rojava de ji ber ku cografya me ne tenê Kurd ê de nin. Êdî me bi jina Ereb jî, jina Siryan jî, jina Çerkez jî, jina Ermen jî êdî di nav rêxistina Kongra Star de cihê xwe digirin û êdî me rêxistinekî kirî rêxistinekî mafê mafê jina ji bo Rojavayê Kurdistanê giştî. Yanî bi hezara jin hene. Maşallah. Yanî jin yanî tu nikar hejmarekî derxîne ji ber ku di di taxekê de di komînekê de heya ser asta herêma Bakur Rojhilatê Sûrî em ana ji bo der dervî Bakur Rojhilatê Sûrî jî tekoşînê dikin di milê Şam de Heleb de Swêda de Sahil de jî em tekoşînekê dikin ji bo jina yanî hejmarekî pir mezin jin di nav vê xebata rêxistinê de cihê xwe digirin. Belê, min dixwast ez tu zêdetir gotûbêjan bikeyn. Bi rastî babetekê xweş û taybet bû. Lê demê min hin bû. Dest xweş bû te. Gelek xweşhal bûm, keyfxweş bûm ku tu Em jî keyfxweş bûm ku em beşdarî bernama we bûn. Gelek spas, gelek sax bî. Spas bo Gulistan Gulu, endama Rêveberiya Kongreya Star li ya Rojavayê Kurdistanê ku mêvana Kursat News bûy. Dest xweş. Dest xweş.